Şehîd Dawud di cehaleta xwe de tedî madî durumî gund olarak feqîriya dinyayê bû. Bi îşê çola bû, bi ormana bû. Yanî geçima xwe me vî şekilî nas dikir. Û tabî daw dawa îslamê nas kir û şûn de îşê çola îde hêdî hêdî dev jê berda. Dawa wî yanî bi xwe ez îlkokul mezûnî bû em diçû gunda wî yanî wer xwe geliştirmîş kiribû. Tabî di heyata wî zîndanê de epê gelişma wî çêbibû. Yanî em te de derdiketin gunda yanî notê xwe digirt wî we'z û nesîhet, ayet û hedîsa gorek tiştêk tedî zanîba û ya ji miletê re me wê şevbawrika xwe li çola dikir. Û zeman derbas bû di arakê de tabî heyata wî cehaletê de em tê em cehaleta me yanî em beriya dawê em dibê. Di wê esnayê de mesela feqîriya me yê dinya em giş karê çola bû. Yanî em havînî û payîzî em derdiketin, em zivistana dihatin malê. Îşê çola viyayî bû. Em war li ormana bû, li pemba bûn, li çolê bû. Yanî heyata me bi feqîrî derbas. Piştî îslamiyet nas kir û şûn de tabî zîndana wî dest pê kir. Zîndan dest pê kir û şûn de tabî ew jî bi îftira olarak zîndana wî dest pê kir. Yanî tê bibêje feqîro ji xwe diçû kevira me vedida. Û di rê de ara du gunda de nexweşî çêbû, tê esker wî digirin. Yanî ne gi çatişme matişme, esker wî dûra digirin. Çû dora di hefsê de epê ma, piştî derket û şûn de yanî îlmekî xweş girtibû. Îlmê karîba ji însanan re bida gotin. Yanî wî îlma hefs kiribû ji xwe re. Û micadela wî tabî mehkûmtî jî epê dewam kir. Ya tarîqî wî ez ji bîr nakim, berê gund serwîsa gunda bû, serê sibê diçû êvarî dihat. Yanî êk jî serwîsê bima gerek bima radinê. Özel erebe tune bû. Gedê me nexweş bû, gedê me hûr bû, me rabû êdiyê, em bibê sibe dibe êdî. Min ji xwe şand Diyarbekir şekir. Hat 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 min dî kesî ba min nekir nego me şekirê te aniyê. Ez jî üzülmîş bûm min got sibê miletê bê gedekê bê ya ez ê çawa bikim ez nika her derkê jî. Wê çaxê darê min du heb bin çenga bû. Yanî ez wê şevê ez bê ez raneketim saet bû 12 min dî li paca min xist. Got weysiyê me min got ha got tu li mal in min got e. Got şekirê te heye min got wele min şandiyê min got wey camêra ji min re neanînin. Got de vay du kîlo li cem min nişte. Min got wê mala te ava be. Min got Enas Enas min got zî îşev têr rakevim. Yanî te ji vê siqintiya xelas kirim. Û micadela wî te dî dawa wî bi vî hayî bû. Yanî fedakariyakî axlaqkî xweş. Axlaqê wî berê jî xweş bû. Tabî îslamiyetê daha xweş kir. Yanî daha duzenlî bi gedeka re, bi însanê mezin re, xalê filan kes wa xalê mi, apê mi yanî bi vî şiklî bi zehravkî wa xweş îslamiyeta wî bi vî şiklî bi me re dewranmîş dibû û heyata wî yanî em tam olarak em bivên çi jî me re dikî dibê em niza pirî jî bivêjin. Yanî îslamiyeta wî bi vî şiklî bû yanî bîlgiya wî bi çola re. Nebaşiya wî me nedît, Afê Dersim nebaşiya wî me nedît. Tedî bi hevaltî bi gorî gi cehaleta me jî ne bi cehaleta gi nebaşiya bû. Em bi hevdu re bi henek bû, bi qurban bûn, yanî mezinê me û çûkê me em giş wek hevdu bi tevde bi çola bû. Yanî di cehaleta me de jî ev fahşetiya me yî pir tune bû. Yanî me em lê ewr neketinin. Feqîro bi mirteda dihat şehîdkirin. Yanî bê sûc, bê sebeb. Ji xwe di riya tîcaretekê ji xwe du bizna ya sê bizna bikir, ji xwe bê qatixkî jê bixwe. Tabî mirteda pêşê xwe ber qurmîş kiribû. Mirtedê dewletê yanî ha. Yanî me quriciyê me û mirted yanî wana bi dewletê re demek war pûstê li ber qurmîş dikirin. Hat got îlla kî wê rokê di virar herin. Feqîr wê jî gotî bira kes bi min nehese, kes ser me di rîkî riya pê nekeve. Û cewaba wê heta me bîst got wele dawiyê xelkê ji me re got sew şehîd bûyî me nedîbû. Yanî 24 saetî wê qediya me nû bîst. Di vira ji birikê wê de em jêr dibêjin bîrmend ku dibêje li serê bîrmend ku yanî li wa ortana em dibê bîrmend ku Dawid wan li orta ji birikê wê de yê nêzikî wê tewêranê û serebê yanî mewqeyê sê gunda de yê. Di wê ortê de. Vana dêmek wira pûsî kiribû, ew jî wira derbas bûye. Dêmek vana bi bi xayintî yanî şipa re berra danê epê micadele jî kiribûn û dawiyê ba dewletê dikin dibê viya teror e, memelê bûya wî memelê dikin dikin lîsta teror e yanî. Yanî gundî wer dike îja ba dewletê dike ew dewlet tev de îş pêrlixiya wan bû. Yanî dewlet ji wê çaxê FETOcî bû. Ew a subayê vî îşa kir bi xwe FETO bû. Ana aqûbeta wî çi Xwedê zane em nizanin. Yanî hebe tune be em nizanin. Di wê çaxê de yanî wî a subayî tabî wê jî bi qenala FETO kir yanî teror ji bona nekevistê va gundiyana. Yanî pê ji sûc ser gundiyan rakir. Şehadeta wî gundekî nêzîkî me wan bîst ku wele te dî ew çûbûn ser cenaze. Dewletê jî biribûn qereqolê. Piştî qereqol tê bi siyasetî tê me guşê digirin. Dari dibê dewlet Dawid dibê çatişmê de hatî şehîdkirin. Tê ew nabê şehîdkirin. Yanî dibê çatişmê de halbikî Çatişma eleqasî pê tune. Vana gundî û gundiyê nêzîkî me ba cav şandin gotin wela binerin keskî we bi çola de çûnin neçûnin. Me got keskî me bi derkê neçû. Yaw got çatişme yê. Got di vê ara me wan de çatişmakî heye. Got bira ne hûn bin. Me got yaw keskî me neçûye. Yanî me ew hesabê ki ew çûye ji xwe re mala her mala xaltîka xwe ji xwe re nek heywan bisîne me wî hesaban nedikir. Ew jî çûbû. Ê hevalê jêr gotibû, gotibû ez kê herim, wî jî nizanîbû, gotibû de wa jî niha bi selametî çûye. Yanî epê yanî 24 saet qediya darin qereqolê nêrnere Şehîd Dawid cenazeyê wî di erebê de ye, rimoq yanî. Tevîkirinên dewletê kiriye yayê me kiriye. Em di pûsiyê de bûn, hatiye me çatişme bûye, dewletê ustelmîşê xwe kiriye. Şehîd Dawid Ket ket efsê du sê sala efsê de ma. Zaten wadê olaya vana gelê vana hat kuştin, wê çaxê Şehîd Dawid hefsê de bû. Wîca Şehîd Dawid hat berdan, berê Şehîd Dawid berdan, îca exlaqî berê jî exlaqî wî xweş bû feqet konuşma wî tune bû filan. Îca hat wek ey wek melakî bû. Înan ku rû dinişt weaz dikir, wek wek seydakî weazê wî jî pir xweş bû. Îca Şehîd Dawid biça ku jî wer Qurana wî pê re bû. Îja diçû li gunda jî teblîx dikir filan dikir. Cana xwe em xwe jî cana pê re diçû. Û Şehîd Dawûd însanekî pir degiş bû. Bi efsê de hat û şîne pir berê jî were bû. Feqet konuşma ya konuşmayî pir degiş bû. Yanî exlaqî wî filanî pir degiş bû. Îja Şehîd Dawûd rabû dihere der va gundana wê çaxê der va gundana îşî wî hebû. Heywan mewan jê lazim xwe lazim xwe çan bi heywana jî diçû va gundana. Îcarê Seyîd Dawûd dare berî yekî wan jî hatibû kuştin. Yekî wan hatibû kuştin. Ya ê ew ê jî hatibû kuştin yanî tu eleqa me jê tune bû, însanekî baş bû yanî her etajê me camêr didît jî. Îcar vana re wehê kê kuşt filan kir xist me. Îcarê Seyîd Dawûd wê çar dihere. Îcar wê çaxê Dewlet jî me hat xezebê. Dewletê dewletê dixwest me yekî bikuje. Dewletê jî dixwest kê bikuşt anî destek dida wan. Dixwest me yekî bikuje. Ya Seyda û derin vana derin vana vana derin pê pêşê diwîne filan dew Seyda û dê la heya me tişkî tune ez efsê de wez layê hatî kuştin filan bêvan ber çî nake. Radibi Seyda û dê çaxê Berî wî pûsê vedikir, filan dikir, were bera Seyda û Seyîd dikir. Îca wê çaxê wî zemanî, îca wê çaxê eskeriyê li dora me gişî ew digirt. Yanî çadir vedigirtin, pûsî dikirin. Me zilamê me yê heva jî serê sibê ew em top kirina, birina, bibirana, top kirina, bibira tê esa Naziretê heya dibû eşa. Eskenceya wan jî ew bû ne zem demjimêja xwe bişkîn heta êvarî. Ey bû eşa, misal saet heşt ne ew em berdana. Îca wadê Seyda û Seyîd kirin. Kes sîn me xwedî kir derneket. Ya esker hat em direviya em biça ku serê sibê esker wir bû. Tu însanekî stayî me nedikir. Hew çoş dikir. Te feqet wê çaxê em şereflî bû. Kêfa em ana ana jî îş xweş bûyî feqet em da jî xweşiya xwe wê çaxê tîne. Çimkî em ji dînê xwe re da jî daha saxlem bû. Em daha her tiştê me daha duzgûn bû. Çimkî tengê de Xweda bîra me re deyî. Daha ji me re xweş bû. Ya Seyîd Awalê şehîd bû em çûn. Goşê goşê de şehîd bû em sê heb vî fersî ketin. Em vî fersî ket em bi çifta çûn. Yanî silehê me çifte çifte hebû em bi çifta çûn ya yekî me pê me ket gola welay ne ew hem feqet em biçe em ê şehîd bana ew re vegerandin. Em sê çar hew çûn em vegerandin bê sî. Sîlehê me çifte bû. Me em vegeran em hat gelê me ê bima jî ê eyn şevê de jî basqinê me kir zilamê me yê hebû jî giş bû xizin nezaretê. Xiz hefsê heta ya me çû cenazeyê xwe ji qereqolê me hanî ya kesî xwe hew gungê me camê ra baş bû. Kesî neda nedişûst îca xelê me me mervê me ê xalanê bavê min û xelê me li Dawid xê Xwedê jê razî be me lê ew jî ê medresê wiha şûst îca şehîd Dawid heq zande yanî şehîd bû. Yanî heq bera dabûnê jî filan ki car kesî kes nas kesî tevî neda me em cenazeyê wî yanî pê veşêrin yanî em dewletê em xistû dûrûmek were û îca rê Viya wî giya wî ber serî wî bû û em sê çar hebûn me cenazeyê xwe veşartin. Seyîd Dawid ji bo Xwedê digeriya û zalim û kafira çûn pêşiyê şehîd kirin û Dawid Sormiyakî Îslamê û Sormiyakî riya Xwedê û Resûlê Xwedê bû. Û carê li nav Silmana digeriya çû Ji xwe re her cem hevala qala Xwedê û Resûlê Xwedê bike, xelkê bi dînê wan bide esirandin, bîde bide fehmkirin û bivê bisilman ji xwe re Qur'ana xwe bixwîne, ji xwe re gedekê xwe dîne ber Qur'anê bira em riya xwe nas bikin, Îslam Îman Quran ana yasa qanûna Îslamê ye. Îcarê û kafir û zalima çû delêletek wer şehîd kirin. Îca selama cemaata Îslamî tevlî dikim û ez giliyê xwe bi hewalê Rebê xwe û dehwedarê Îslamê dikim. Îca Xwedê Teala heqê me wî tev de nehêle. Nizav çiqa gula, çiqa saçma canê wî de û destê wî de heya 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 teslîm jî bû şehîd bû jî destê wî awa tekbîr dabû û hutka wî girtî bû destê wî bilind bû. Heya hanîn bere dan qereqolê jî em çûn ser me nizanîbû. Haya me jê tune bû. Kuştin û hanîn. Lîla îcar ser ruhê Resûlê Xwedê, al û eshabê wî, miriyê me û hadira û ruhê şehîdê Îslam û Quranê û Şehîd Dawûd ecmeîn. El Fatiha. Ez dew zanim tiştî bibê.